Li Tirkiye yek ji problemên bi dehan salan e rojevê de û nayê çarserkirin kêşeya girtiyên nexweş yên ku rewşa wan giran e. Di raportên Komeleya Mafê Mirovan de hatiye ragihandin ku di sala 2021 de 51 girtî û di mehên Gulan û Hezîrana 2022 de jî 13 girtiyan canê xwe ji dest daye. Li ser vê mijarê ji rêya bijîşkanî ya Stenbolê û Baroya Stenbolê bi hevkarî daxwîneke çepemenî ragihandin. Her du jûrên ku wekî mezintirîn jûrên Tirkiye tên zanîn û bi 10,000 endamên wan hene bang li hikûmet û Wezareta Dadê ya Tirkiye dikin. Da ku nexweşên girtî yên ku rewşa wan giran e bêne azadkirin. û bi hezaran girtiyên din jî yên ku xwedî nexweşînên kronîkin bêne dermankirin. Hastalar orada mağdur, ağır hastalar hakikaten ölüme mahkum. ئەو نەخۆشانەی کە پێویستیان بە چارەسەرە لە دێرەوە هەر لە ناو بەندیخانەکەدا دەمێننەوە و دواتریش گیانی خۆیان لەدەست دەدەن. بەندکراوە نەخۆشەکان ناتوانن سەردانی نەخۆشخانە بکەن و پزیشکەکانیش ناتوانن پەیوەندیان لەگەڵ ئەواندا هەبێت. لەلایەکی تریشەوە هێزە ئەمنیەکان لە کاتی چارەسەرکردنی نەخۆشەکاندا زۆر زەخت لە پزیشکەکان دەکەن. Li gorî raportên hatine ragihandin ên Komeleya Mafê Mirovan ji destpêka sala 2022 heta meha tebexê bi giştî li hemû girtîgehên Tirkiye 1608 girtiyên nexweş hatine tomarkirin ku rewşa 651 ji wan nexweşan giran e. Her wiha di raportan de hatiye destnîşankirin ku dema nexweşînên kronîk jî bêne hesabkirin hingî hejmara girtiyên nexweş derdkeve bi ser 10,000 kesî. Baroya Stenbolê jî dibêje mafên girtiyên nexweş tên bin pêkirin û ew rûbrûyê işkenceyê dimînin. Gözaltından itibaren, kendi gözaltına aldığı andan itibaren Li gor yasayên navdewletî ji kêliya ku kesek tê binçavkirin û şûn de mafê tenduristiyê dikeve jêr berpirsyariya dewletê. Lê Tirkiye li gor van yasa û peymanên navdewletî tev nagere. Ji raportên îşkenceyê bigirin heta kiryarên nebaşiyên li nexweşxaneyan her tişt li ber çav e. Em jî bang dikin da ku dewlet van yekan bibîne û guh bideme. Li gorî amarên girinendeya giştiya girtîgehên Tirkiye di sala 2022 de li 384 girtîgehên ku kapasiteya wan 271,823 kesin niha 314,502 girtî têde hatine bicihkirin. Li gorî raportên Komeleya Mafê Mirovan, Baroya Stenbolê û ji rêya bijîşkan her çiqas hikûmet red bike jî di 6 mehên pêşî ya sala 2022 de 1589 caran mafê girtiyan yên yasayî hatine bin pêkirin. Ji rêya bijîşkan ya Stenbolê û Baroya Stenbolê bi hevkarî bangên hikûmetê û Wezareta Dadê dikin. Da ku çareyekê peyda bikin ji bo rewşa girtiyên nexweş yên li girtîgehên Tirkiye. Ew dibêjin her roja ku ew girtiyên nexweş nayêne serbestberdan hejmara wan zêde dibe û metirsiya li ser canê wan jî zêdetir dibe. Azad Altun, Kurdistan 24, Stenbol.